Renge Proto di rojê de 10 cara giriftarî serêşanî bit. Wekî hindê ye ku yek bi çaqokê li mejiyê te bidet. In your brain. Rosso dibêjit bo vê serêşana zêde wî hemî rengê dermana ceribandîne. Lê serî wî tena nebûye. Tenê tiştê ku serî wî pê tena bûye helkêşana oksîjenê bûye. The pain is gone. Êş nema, oksîjenê jiyana min gorî. My, my life. Valerie Walker jî mefa ji oksîjenê kiriye. Oxygen has just made all the difference. Oksîjenê ferqiyeka mezin li ser êşana min kiriye. Çi encamet xirab li ser min nebûye, belku bo min gelek baş bû. Has made all the difference for me. Ser êşana ku bi ser êşana îşitê te nasîn li dîv êk dibit. Xwedanê wê çend cara di rojê de bo çend hefteyan jî çend heyva ya hey. Ev ser êşana mirovî bêhêz diket. Êk ji dermana derziyeke bi navê Sumatriptan. Lê Sumatriptan encamet xirab hene û bi karînana zêde nebaş e. Doktor Peter Godsby ji Zanîngeha Kaliforniya û lêvekolet dî 5 sala vekolîn li ser 76 nexweşa kiribû li London. Doktora bo ser êşana êşî, cuda, oksîjen û hewa dane her nexweşekî. Our study showed for the first time a clear difference between oxygen Vekolînên me bo cara yekê nîşê den ku ciyawaziyeka berçav nêvbira oksîjen û hewayê heye lê çareserkirina serêşanê. provides evidence for the use of, cluster, of oxygen in cluster headache. Li wê vekolînê diyar bû ku baştirîn çare karînana zêde ya oksîjenê bû. 20% of 20% serêşê bi placebo ku hewa bû hat çareserkirin û 78% bi oksîjenê hatin çareserkirin. Ev eş mifaya oksîjenê nîşê de. Dr. Joel Sapper, damezrênerê Enstîtuya Serêşanê û Damarnasiyê li Michigan, dibêjit bi karînana oksîjenê her rosa harîkarî diket ku dermanê dî kêmtir kar bînin. Patients are so desperate Nexweş neçarin û amade ne her tiştekê wergirin û li dawiyê ziyanê digehîn nexwe. themselves in that process. Bo lê vekola her wisa diyar bû ku oksîjen her wisa dişê serêşanê û tiştê dî ku digel serêşanê tên derman biket. Wekû sorbûn, warim û avbûna çavan. Bînêrê têja ev raporte ji pişka Kurdî ya Dengê Amerîka hate belavkirin.